Em gelek pêxwe jî em hatin vêrê me vêrê dît rastî tiştekî pir dilxweş e. Em hatin vêrê û me ev kombîne ev xelkê henê maşallah me tesewir nekir me got tiştekî biçûk e bes maşallah me seh kirê hemû memleketa huda parî kariye ji hemû memleketê Tirka û Kurda xelkê kom bikir dilê me gelek xweş bî maşallah. Dilê me gelek xweş bî em gelek pêxweş inşallah. Xwedê inşallah em daxwazê şela serkeftinê inşallah bi wan inşallah dünya û axiretê ya Rabbî. Amin ya Rabbil Alemin. Mamoste inşallah yani ez na xwe çünkü Huda Par yani cemaateke hizbeke li ser sünnetê li ser İslamiyetê durust e. Kariye mesela milletê Türk û milletê Zaza û milletê Kurd hema xwe komik inşallah ve inşallah ez na xwe Teala alametê xêrê inşallah yani paşa inşallah bi wan ez na xwe Teala. Çünkü qewmî bes bu Kurdan e, bes bu Türk bes bu Tirkan e. Ev Türk û Kurd û Ereb û Zaza kariye hema komik inşallah beru İslamiyetê inşallah ez na xwe Teala ve inşallah paşa gelek baş inşallah serkefti inşallah. Ya Rabbi ser razı bire. من عەبدولغەفور لە کوردستانی عێراق حەرەکەتی ئیسلامی هاتوینە برایانی هوداپاک بانگێشیان کردوین و هاتینە بۆ خزمەتیان بۆ کۆنگرەی برایانی هوداپاک. Ben Abdülgafur, Kürdistan, Irak Kürdistan İslami Hareket Partisi bizdeki Genel İdare Kurulu üyesi, MKK üyesi. ئێمە دەستخۆشی لە برایانی هوداپاک کەین. ئێمە دۆستایەتی قەدیممان هەیە، هەر پێشتریش ئەوانی سەریان لە ئێمە داوە لە کوردستانی عێراق و ئێمەش سەرمان لێیان دا و چەندین جار بانگێشیان کردوین هاتوینە و دەستخۆشیان لێکەین. بەڕاستی الحەمدلله نمونەی خەڵکی ئیماندار و مسوڵمان و ئێمە شانازیان پێوەکەین کە ئیشەکانیان زۆر مرەتەبە، ئیشەکانیان زۆر رێکە و برایەتیان ڕەچاو کردووە بەڕاستی لە کوردستانە و ئێمە وەکو خۆمان پاڵپشتیانین، دەستخۆشیان لێکەین، دوعای خێریان بۆ کەین، خوای گەورە سەرکەوتویان کە و کۆنگرەکەیشیان کۆنگرەیەکی هێمنانە و جوان و چاک بوو و ساڵانی کەش هەر بەشداریمان کردووە، شتی باشیان کردووە الحەمدلله بەرەو پێش چوونە تا ڕادەیەکی باش چوونەتە پێشەوە و خوازیاری نیشاڵە لە جێی تموحی ئێمەیا بن، لە جێی تموحی مسلمانانە بن، چونکە هەمومان تموحی گەورەمان پێیانە ئینشاءاللە ئەمان لێرەوە بەرنامەی ئیسلام جارێکی کە بڵاو بێتەوە بەسەر مسلمانانە و و ئەمر بە چاکە بکەن و نەهی لە خراپە بکەن و و وەحدەتی سەف یەک بخەنەوە جارێکی کە هەر چوار پارچەکەی کوردستان و و عامی دەوڵەتی مسلمانان ئینشاءاللە یەک بخەن و ڕێک بخەن و گشتی بکەن بە برا و لەسەر یەک مەنهەج و لەسەر یەک پەیڕەوی کە ئەویش قورآن و سنەتی پێغەمبەر صلی الله علیه و سلم. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. بەندە مەلا عەبدوڵڵا مەسئولی ئیتیحادی عولەمای حەڕەکەی ئیسلامی و نوێنەری ڕابەری گشتی بزووتنەوەی ئیسلامی لە کوردستانی عێراق هاتووین بۆ بەشداریکردن لە کۆنگرەی سێیەمی برایانمان لە هوداپار و ئومێدی تەوفیق و سەرکەوتن و پیرۆزبایی بۆ هەموو لایەکیان دەخوازین. سەرەتا پیرۆزبایی لە بەستنی ئەم کۆنگرە جوانە قەشەنگە کە بەڕاستی من بۆ خۆم فرمێسکم ڕشت لە کاتی سرودا، لە کاتی پیشاندانی باسی شەهیدەکانی برایانمان لە هوداپار کە لەبەر خاتری خوای پەروەردگار گیانی خۆیان بەخشیوە و سوپاسی ئەم برایانەمانەکەین هەر لە سلوپی و جەزیرەوە هەتاوەکو ئانکەرە و دواتری شوێنەکانی تر کە بەڕاستی هەمیشە خزمەتکارێکی ئەم دینی خوای پەروەردگارە بوون ئیستقبالێکی گەورەیان لێکردین و ئەو کۆنگرەیە ئومێد دەکەین انشاءاللە ببێتە خاڵێکی وەرچەرخان، گۆڕانکارییەکی ئیجابی و ڕێکارێکی باش هەم بۆ گەلی تورکیە و هەم بۆ گەلی کوردی موسڵمان لە هەر چوار پارچەی کوردستان و ئینشاڵا بتوانین ئێمە بە یەک دەنگ و بە یەک ڕەنگ بتوانین ئەم سەحوە ئیسلامیەی کە لە بەردەممانا هەیە زیندووی بکەینەوە. Yeni genel başkanımız bize sürpriz oldu. Ama biz biliyoruz ki elhamdülillah Hüdapar'da davamız kişiler üzerinde değil, şahıslar üzerinde değil. Bizim davamızda yani partimiz İslami dava. yolunda olduğu için kişilerin de önemli değildir. Ve biz e, bu yolda elhamdülillah e, ilerliyoruz ve Türkiye'ye yeni bir e, siyaset getirdik ve yani siyaset e, zemininde yeni bir e, adım atılıyor ve si- Türkiye'deki siyasetin e, kirli olduğu anlatılıyor her zaman. Ama bu Hüdapar'ın inşallah siyasetteki adımı bu kirli olan siyaseti e, düzeltecektir ve temizleyecektir. Biz buna inanıyoruz ve e, inşallah e, hedefimiz e, yani e, yüksektir ve bu uğurda inşallah e, her zaman çalışmalarımız sürecektir. Adım Selma Kayalık. Ee, Buraya Bursa'dan geliyorum. Ee, Gerçekten üçüncü defa gelişim buraya. Gerçekten çok büyük bir coşkuyla, bir heyecanla kutladı, bugünü geçirdik. Kongremiz çok kalabalıktı, çok yoğun bir ilgi vardı. Ee, İnşallah Hüdapar'ın gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Bir gün e, bu salonların dışına taşıyacağımıza inanıyorum. Hüdapar'ın ekibi çok güçlü, çok inançlı bir kadro. Ger- gerçekten gelecek vaat eden bir e, kadro olduğuna inanıyorum. Ve bütün başkanlarımıza buradan e, başarılar diliyorum. Allah hepsinin yardımcısı olsun inşallah.